Zêrîn zarokeke biçûk e, şeş salî ye, xelka bajarê Kobanê ye. Di zaroktiya xwe de heta ku temenê wê salek bûye, weke hemû zarokên din normal bûye yanî ti nexweşî pê re tune bûye. Lê piştre bi gotina bavê wê hêdî hêdî ew rastî nexweşiyeke ne normal tê, nexweşiyek malbata wê dibêje şaşîtiyeke pijîşkî, tibbî çêbûye. Êdî piştre Zêrîna feqîr felç bûye, yanî şelelê ketiye. Bav û dayika Zêrîn li nexweşxaneyên Tirkiyê, li Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê li ser diktoran gerandine, lê derman jê re nedîtine. Yanî nerehet bûye, rehet nebûye. Ev çend sal in Zêrîn li ser dermanan dijî. Lê weke xwemba ye. Niha malbata wê li Hewlêrê dimîne, dibêje ew dixwazin keça xwe li Hewlêrê derman bikin. Lê pêwîstiya wan bi çi heye? Yek, bi îqamê heye. Divê îqama wan hebe. Her wiha hêviya wan çi ye? Hêviya wan ji dezgeha xêrxwazî ya Barzanî ew e ku bi wê malbatê re bibe alîkar. Hêvî dikim hem îqama wê were çêkirin hem jî dezgeha xêrxwazî ya Barzanî bi malbata Zêrîn re bibin alîkar. Helebçe Se'dûn rewşa Zêrîna şeş salî ji nêzik ve şopand, çû mala wê, xwest bizanibe ka malbat çi dixwazin û çi ji Zêrîn re lazim e. Ji ber şaşîtiyeke bizîşkî şeş sal e landikavê zarokê nehatiye rakirin. Zêrîna şeş salî, nexweşa îflîc e. Ta temenê yek salî jî zarokeke asayî bû. Piştre rewşa wê têk çû. Em bê doktora ku tecrûbe lê dike got çê dikir tim digot em îlacê qewetlî didinê kê. Dayik û bavê wê li nexweşxaneyên Tirkiye, Sûriye û Rojavayê Kurdistanê gerandin bê mifa. Niha jî li Herêma Kurdistanê ne ji bo wergirtina çareseriyê. Herare çêbû, îxtîlal çêbû û wek çû tixtoran bê meselen me carekê bira tixtor dercek lê xistin piştî vegeriya tebîî bû saetek kete navberê û got kê ruknê ew ê înoyê muşeded û 57 roja min nedî min dî jî min dî ne çav heye ne dest ne nik tiştê xwe tune gî xeta tibiyê û me pê roja min em hatine Rojava Rojava jî zaten rewşê zeyîf e rewşa xerab bû em hatin Kurdistanê. Li vir jî em çar caran çûne nexweşxana Rizgarî û çûne Cumhurî û Raperîn û Wizareta Tenduristî jî ti fayde me nedî. Me nikare bikira îlacê wê bikira û. Ev malbat ji sê vê mehê ve ji bajarê xwe Kobanê Rojavayê Kurdistanê hatine Herêma Kurdistanê û niha li Hewlêrê dimînin. Tê tew giran dibe. Me format dane. Bizîşkan hêviyê wan bi başbûna keça wan biriye. Niha tenê derman azarên wê radiwestînin. Ku Munezemeke Nûrê Xêrxwazî Morî Berezanî ku meselen ji bo dermanî wê tiştî wê ku me re alîkarî bikin li Kurdistanê îqamê me din. Ji ber tedî li viran bî nayê îqamê ku em dikê derxine 5000 dixwazin. 5000 guran 400 dolar dikê ew jî dest me de tune em derxin. Em derî re jî hatine ku em ew bikin em ser xişkê xeramet bişxûlê. Yanî mecbûr îqame gerek e. Rojava em nikarin vegerin kê ji bo nexweşî min re heye. Muhtac derman e, mesac, hicmê wê em bî çûçike lê ema ew giran e. Ez xizmet dikim ji pir zehmet e wela. Dermanê min re dermanê Sûriyê te dî dermanê xwe gî muxedder e. Şeş sala destê vê dayikê ji landika zêrîn nehatiye xwarê. Bav kasibkar e û divê mehane bi qasî sed dolaran dermanan ji zêrên re bikire. Kiriya xanî jî 200 dolar e. Cuda jî xerciya çar zarokên din û hevjîna wî jî hîşta li bendê ye. Helebçe Sadûn, Rûdaw, Hewlêr.